Em ê binêrin ka rewşa keş û hewayê çawa ye. Temaşevanên hêja çilê zivistanê ye bi rastî hêdî hêdî sartir dibe. Ev çend roj in mirov zêdetir hest pê dike. Em ê ji Hewlêr dest pê bikin. Hewlêr herî zêde 13 pileyên sîlîzî ye, herî kêm jî dibe heft pileyên sîlîzî li paytexta Başûrê Kurdistanê. Piştî Hewlêr Silêmanî tê, li Silêmanî herî zêde dibe neh pileyên silîzî, herî kêm jî pênc pileyên silîzî ne li bajarê Silêmanî jî. Em ê derbasî Duhokê bibin, li Duhok herî zêde deh pileyên silîzî ne rewşa keş û hewayê, herî kêm jî serma dibe şeş pileyên silîzî. Li Kerkûk 13 pileyên sîlîzî ne herî zêde, herî kêm jî dibe heft pileyên sîlîzî li wî bajarê Başûrê Kurdistan. Helebce 11 pileyên sîlîzî ne herî zêde, herî kêm jî dadikeve heft pileyên sîlîzî. Li Bakurê Kurdistan Wan ku hemî cara gelekî sar e, hîna hîna jî wiha ye, herî zêde dibe du pileyên sîlîzî. Herî kêm jî dibe sifir çar pileyên sîlîzî li wî bajarê Bakurê Kurdistanê. Li Amed heşt pileyên sîlîzî ne herî zêde, herî kêm jî dibe sifir yek pileyên sîlîzî li Ameda Bakurê Kurdistan. Mêrdîn serma zêdetir e ji Amedê, sê pileyên sîlîzî ne herî zêde, herî kêm jî sifir Du pileyên silîzî ne li Mêrdînê. Culemêrg yek ji deverên sar e ew jî lê niha baş xuya ye. 11 pileyên silîzî ne. Herî kêm jî hevkarên min 11 pile nivîstine lê ez dibêjim şaşiyek dibe ku di wir de hebe yanî herî zêde 11 be dibe herî kêm ne 11 be li Culemêrgê. Êlih 13 pileyên silîzî ne herî zêde herî kêma wê jî Ez dibêjim bi durustî nehatiye nivîsandin cemaet şaşiyek di van reqeman de heye ez dibêjim ne hemî hem herî herî zêde û herî kêm jî weke hev in. Pirsgirêkek di mesela amaran de heye baştir e em dawiyê lê bînin em tiştê şaş nebêjin paşê mamoste Dara wê gelekî aciz bibe. Zanyariyên durusttir di derbarê keş û hewayê de wê mamoste Dara ji we re ji Silêmaniyê pêşkêş bike.